Dem baş û êvar baş mêvanên hêja, xwişk û birayên ezîz û delal. Ji rêza semînerên Kurdîxana Akademiyê ji bo yekê din jî em li pêşberî we ne. Îro ji bo rêza semînera Kurdîxanê ya çarşemê wekû her çarşembe em li dar dixin vê carê mêvanê me zimanzanê hêja û qedirgiran zimanzan Zana Farqînî ye. Îro em ê li ser amvandekirina ferhengê û leksîkolojiyê biaxivin. Îro em bi serfiraz in bi mêvandariya Nêçîrvanê Peyvan ji axa bi bereket a Silwanê, ji bayê kevnar ê Mezopotamyayê, di nav tevnên dîrokê de rabûye û kok daye Diyarbekirê, ji asoyên entelektuel ên Stenbolê mezin bûye, ew karkerê ziman û hosteyê gotinan e. Ferhengeke bi kurdî tirkî û tirkî kurdî amade kiriye ji destê wî derketiye. Ev ferheng ne tenê peyvin di nav rûpelan de ne. Ew şahidê bîranîna miletekî ne ku li ser keviran hatine kolan, di bahozên asîmîlasyonê de bûne dîwarên keleyekê û ji bo nifşên pêşerojê mîrasên herî bi qîmet in. Di nav hezaran rûpelan de her peyvek bi xwe re zimanekî nû vedijîne, çandekê diparêze. Îro li vir li ser mijara amadekirina ferhengê û leksîkolojiyê dê rêberiya me bike birêz Zana Farqînî. Zana Farqînî ne tenê zimanzan e, ew helbestvanê gotina ye, ew fîlozofê ziman e, nobedarê dilsoz ê çandê ye. Em bi hatina Zana Farqînî gelek keyfxweş û serbilind in. Tu bi xêr hatî mamosteyê hêja û qedirgiran. Ji bo gotinên pêşiyê em dorê bidine we. Spas dikim Malî Ava ji kêfxweş im ji bo beşdariya vê bernameyê. Bo wan gotinê te hêja jî gelek gelek spas. Te yanî nefçûkiyek min ez ew qas neyame. Te barê me giran kir wisa bibêjim. Tenê tiştekî bibêjim min heta niha sê fereng amade kirine ne yek bû. Ferenga pêşî ya tirkî kurdî bû ya herî berfireh ku di kurdî û tirkî de heye di sala 2000 de ew ji hêla Enstîtuya Kurdî ya Stenbolê ve hate çapkirin. Piştî wê jî ferhenga îca kurdî tirkî ya herî mezin û berfireh hate çapkirin 2003 de. Di pey wê de jî îca ferhenga kurdî tirkî, tirkî kurdî ya navincî 2007 de hate çapkirin dîsa ji hêla Enstîtuya Kurdî ya Stenbolê ve ku em yek ji xebatkarê wê û her wiha jî dewrekê jî min serokatiya wê saziyê kir. Helbet em bi karê rojnamegeriyê jî rabûn. Çar pênc sala me rojnamegerî jî kir bi kurdî. Wiha bibêjim her çendî ez derçûyê sosyolojiyê bibûm beşa sosyolojiyê min xwendibû li Zanîngehê Stenbolê lê min tim xwe di nava kar û barê zimanê kurdî de dît di wir de ez xebitîm em dikarim bibêjin ji bingehê ve hatim di nav pratîkê de jî. Di van şertên îro de li ji bo Kurdên me yên Bakur tiştekî pir xerîb e ku bibêje dema min dest bi dibistanê kir min bi Tirkî nizanibû. Ez paşê fêrî Tirkiyê bûm. Lê niha ev yek li Bakur ji bo gelek xort û ciwanên nû tiştekî xerîb e. Yanî mixabin. Mixabin rewş ne welê ye. Bi tirkî êdî jiyana xwe berdewam dikin. Zimanê tirkî di nav me kurda de li Bakur pir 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 serdest bûye. Kêm kes hene ku di nav kurdî de tên dinyayê û heta dest bi dibistanê dikin tenê bi zimanê xwe dijîn. Jê paşê hêdî hêdî zimanê wan diqelibe ser tirkî û kurdiya xwe ji bîr dikin, eger ji bîr nekin jî êdî tenê kurdiyeke lewaz e ku belkî tenê karibin pê jiyana xwe ya rojane bidomînin. Mixabin rewşa me li Bakur ev e. Belê sihet xweş mamoste me hûn jî bi kurdî nas kirin. Em hêdî hêdî dest pê bikin nexwe. Temaşevanê me jî hêdî dikin. Mamoste em destpêkê de dixwazin hûn behsa vê rêwîtiya xwe ferhengê bikin ka we salê notî de di nav wan şert û mercên xirab û giran de ku îmkan û derfet jî nebûn. Hem ji aliyê siyasî ve, hem ji aliyê ekonomîk ve, hem jî ji aliyê derfetên wekî teknolojiyê ve. Îro mirov dikare bi telefonekê xwe bigihîne her derê û peyvan kom bike. Lê mixabin ew serdema hûn tê de evqas îmkanên teknolojîk jî nebûn, îmkanên siyasî jî nebûn û yên ekonomîk jî nebûn. Û piçekê behsa wê rêwîtiya xwe bikin em ê kêfxweş bibin. Belê, yanê wekî cenabê te jî amaje pê kir, di salên 2000ê de gava ku ev ferheng çabû beriya wî me dest pê kiribû. Yanê xebatek ez dikarim bibêjim bi şev û roja teqrîben sê sal û nîv zêdetir bê ku ez kar û emelekê din ê dinyayê bikim û di rewşa xwe ya mehkûmiyê û qaçaxiyê de. Min ev ferheng amade kir. Erê, yanî cezayê min hebû, min ceza hat min birînê. Ji ber wê yekê min dest bi amadekirina vê ferhengê kir. Lê helbet her karek destpêkeke wê heye ya jî em bêjin eweliyateke wê heye bê çima bi çi şert û mercan yan jî bi çi eşqê me gav avêt vê gorapanayê. Vê bibêjim wekî min jî di serî de jî got ez di nav malbateke ku tenê kurdî dipeyivê hatim dinyayê. Demkeva me dest bi dibistanê jî kir ji kurdî pê ve me bi zimanekî din nedizanî. Heta 4-5 saliya xwe jî gava ku me dibistana seretayê xwend wê çaxê dibistana destpêkê 5 sal bû. Lê me nikaribû bi tirkî a dilê xwe bigota. Lê di zarokatiyê de jî ji ber ku ez li devereke siyasî hatibûm dinyayê, derdoreke hişyar hebû, em zû bi xwe, bi nasnameya xwe, bi çanda xwe, zimanê xwe, dîroka xwe hesiyabûn û meyla me li ser me bû, li ser bibêjin nasnameya me bû. Em dizanibû em kî ne, endamê kîja civakê ne. Ji ber wê yekê hişyariya me ya siyasî zû dest pê kir, me xwe zûtir nas kir. Helbet bi saya xebatên siyasî yên wê dewrê. Û tim jî meyla min li ser kurdî bû, axaftina bi kurdî bû. Ê min naskirina min a kurdiya nivîskî bi Mem û Zîna Ahmedê Xanî dest pê kir. Maşallah çi pirtûkeke 1981. Beriya me erê tişt hebûn dihatine ew kirin lê me nedikarî bixwenda me bizanibiya ka çi ye. Hin tişt ji me re xerîb dihatin me nizanbû. Wê çaxê me goya devereke siyasî bû li ser dîwar mîwara slogan milogan tişt miştê bi kurdî dihatin nivisandin em zarok bûn me zêde fam jî nedikir. Wekî min got êdî min dest bi dibistana navîn kiribû li Farqînê. Mem û Zîna Ahmedê Xanî ya ku ji hêla Gorbêşt Mehmet Emîn Bozasan ve hatibû latînîzekirin. Hem rûpelek aliyekê wê çepê bi kurmancî, aliyê wê yê rastê jî bi tirkî bû. Min bi wê dest bi naskirina alfabeyê xwendina bi kurdî kir û hema bibêjim wekî metneke dînî ji min re pîroz hat û min ew xetim dikir, dixwendin. Bi wê ez hînî alfabeyê bûm, hînî xwendina bi kurdî bûm, hînî nivîsîna bi kurdî bûm û ji wê bi şû de jî ji xwe bi min re ew mesela axaftina bi kurdî, guhdarîkirina li kal û pîra We goya nêçîrvanê peyva hema bêjim bingeha me wê çaxê jî hatibû avêtin. Yanî goyê min bel bû. Tiştê ku ji min re xerîb dihatin min meraq dikirin, di hişê xwe de, di serê xwe de qeyd dikirin, li maneya wan digeriyam û bi wî şeklî me dest pê kir. Heta ku ez çûm Stenbolê lîseyê min dibistana leylî yanî ya şevarê jî xwend. Li wê de jî dîsa her derdora min ji kurdên cuda cuda hebûn. Carna bi awayekî veşarî be jî ê ku baweriya me bi hev dihat, me di nav xwe de bi kurdî dipeyivî û me tişt mişta ji hev dipirsî ji ber ku ji her derê welat hebû. Heta gava ku mirov tenê li nav herêma xwe be ya ji bajarê xwe be, ji te tirê ku kurmancî tenê ew e ya jî kurdî tenê ew e. Lê gava ku tu ji dervayê derdikevî dervayê sînorê xwe, tu bi cudahiyên devokî dihesî û tu pê derdixî ku êdî. Ji bilî wê kurmanciya te ya ku te di zarokatî de ji malbata xwe ji derdora xwe fêr bûyî, kurmanciyeke din heye, yani em bibêjin Colemêrg heye, Wan heye, Serhed heye, Berfirat heye, Riha û Semsûr û Meletî û Mereş û Sêwaz û deverê din hene. Êdî tu dizanî wey Rojhelat heye, Rojava heye, Başûr heye, Bakur heye. Tu dibînî ku coğrafyeke gelek gelek berfireh û devokê ji hev cuda, peyvên ji hev cuda hene. Bi wî şeklî me dest pê kir tiştê ku dixwendin. Lê wekî we jî got wan salên notî de hê tiştek tune bû. Beriya ku rojnameya heftane welat derkeve em endamê Koma Çiya ya Muzîkê bûn. Ez bi muzîkê re jî mijûl bûm. Li Navenda Çanda Mezopotamyayê kovara Rewşenê bi kurdî û tirkî derdiket, min di desteya karê nivîsara de cî girt. Bi wê bi wê min gav avêtin meydana rojnamegeriya kurdî, kovergariya kurdî. Jê bi şûda jî min dest li welat dest bi rojnamegeriya bi kurdî kir. Ew derî jî ji min re bû wekî dibistanek. Ji deverên cuda cuda nivîs dihatin. Ji bilî gava ku di rojnameyê de bê weşandin, me li wan jî dinêrî, me ew dixwendin, redaksiyona wan dikir. Yanî êdî di warê ziman de hinkî me xwe pêş ve biribû. Êdî bi gramerê dizanibûn, kitêbê gramerê me dixwendin. Ê ku bi dest diketin bi awayê veşarî. Yanî bibêjin niha me neçû nekaribû em herin bibêjin wa weşexanekî li wê dirê heye li wê dirê kitêbê kurdî hene. Tiştê wisa na veşarî. Em bibêjin mesela du cîl tarîxa Kurdistanê ya Cegerxwîn ket destê me, me bi awayekî korsanî bir ciyekî ku baweriya hevala pê dihat û kir fotokopî kir kir wekî kitêbek û me beşarê dixwend. Em bibêjin şîirên Rojan Barnas wekî li bendava li bendava spê de me fotokopî kir bi beşarî dixwend. Em bibêjin hinek berhemên kurdî hebûn ku di Kitêbxaneya Zanîngeha Boğaziçiyê de bûn wekî ya Memê Alan ya Roger Lesko ew Steve Vikinder hebûn berhevokên kurdî. Tiştê wisa me beşarî dixwend. Bê ku haya kesî ji me hebe. Îca di salên notî wan de piçekî firehî çêbû. Em bibêjin gramer derketin gramera Celadet Bedirxan û ya Roger Lesko ya Mamê Feqîh Huseyîn Feqî Huseyîn Saniç ji weşanê Mesa gramarî derket, gramera Qanatê Kurdo derket, hinek ferhengê wisa biçûk derketin, ferhenga Îzolê hebû bi awayekî fotokopî bi zorê me ji destê hev direvandin û bê di şertê bêîmkaniyê de tabî beriya me hinek tişt hatibû weşandin yanî ew bi dest nediketin mesela ferhenga Yusuf Ziyedîn Paşa dîsa ji alî Mihemed Emîn Borzaslan ve hatibû latînîzekirin. Piyasê tune bû me nedikaribû bibînin. Ya dîsa Gorbihişt, Mûsa Enter, ferhenga wî ew hene hebûn lê me nekaribû xwe bigihanda wan. Yanî çavkaniya em rastî wan dihatin. Gava me dest bi rojnamegeriyê kir tenê ferhenga De Îzolê hebû. Ew jî yanî nimûneyeke fotokopî bû yanî wisa ku em bibêjin bikaribe herin bi dest me tune bû. Ev aliyekî din ku di şertê nemisayî, di şertê gelek zor û zehmet de hanî mesela aboriyê bide aliyekî din, qedexe heye, tu ditirsî, tu nikarî bi aşkerayî li ser xwe bigerînî û bi wî şeklî. Ama me rojname derdixist, Di wir de jî em hînê tişt-miştat bû. Îja ji ber ku dema min nû dest bi karê rojnamegeriyê kir, ji bilî nûçegihaniyê min bi piranî karê redaksiyonê dikir ya kurmancî. Ji ber wê yekê hemû û nivîsê ku bihatana weşandin me dixwendin û ji wan jî me peyv berhev dikir, peyv derdixistin, biwêj, qalib, gotinê pêşiya tiştek ji me re xerîb bûna me ew derdixistin û îmkanê weke îro jî ku em bibêjin înternet ji xwe qet tune bû, telefon biha bû, îmkanê telefona xwe bigihîne nîsana tune bû, faks hebû, me ji bara belkî faksê bişanda ew jî kêngê li me vegeriyana. Lê hin nivîskarê me hebûn dema ku me ew dikirin. Ku batena rojnamê riya wan bi Stenbolê biketena min ew diqefaltin û me digot ka were kerem ke filan nivîsa te de ev peyv derbas biye, di bêvan nivîsê de ev biwêj derbas biye. Min li cem xwe qeyd kirine ka mana wan ji min re bibêjin ev çi ne. Yanî paşxaneyekî di bi min re çêbû di sala 1997 de ji ber cezayê min ê rojnameyê û ya Koma Çiya êdî ez neçar mam ku dev ji rojnamegeriyê berdim û min biryar da ku ez ferhengeke hîn berfirehtir amade bikim. Ew jî ne kompîtur heye, ne weka ana em bibêjin flaş belek hene, CD hebûn, îmkanê me jî tune bû ku em wan CDya jî bikirin, li cem xwe qeyd bikin. Îmkanê me nebû ku em kompîtura bikirin, li ser bixebitin. Hevalek ji min re bû alîkar, em got camêrek heye, piçek halê wî yê madî baş e, ka em herin balê dikare nikare ji bo te kompîturek bikire. Ew ça ji kompîtur hê li Tirkiye û Bakur ne berbelav bûn, piranî jî Macintosh bûn, PC tune bûn û biha bûn jî. Em çûba em çûn ba wî camêrî camêr kêfa xwe anî lê got ez ê tenê nikaribim çend hevalê din jî hene ez ê ji wan re jî bibêjim ka me karibî em di nav xwe de tiştekî bikin heftekî bi şû de were ew hefte zor qediya nediqediya yanî paşê em çûn wela got kesî xwe nede berê lê ji destê min çi tê ez ji we re hazir im 850 dolarê wê çaxê Me çû Macintosheke reş û spî wa ya ke zirav û dirêj û teng kirî îja ew hafizaya wê têr nedikir kevin bû em bibêjin ev sîstema wê bi xebatê zeîf bû remê wê zeîf bû giran bû bi çi kula halekî me hinkî karê xwe li ser wê kir. Bi wî şeklî bi sala êdî min got ez bi şev û roja li serê xebitîm. Êdî çi tiştê ku min dixwendin ji wir derxistin. Hin kitêb min têbû ku ferhengê ku êdî me ew bi dest xistibûn bi awayekî me ew wek çavkanî ji wan îstifade kir û tiştê ku min xwendibûn ji wan derxistibûn. Kesê ku êdî alîkarî kiribe hinek peyv meyv ji min re şandibin ew kiribin. Di hemî pêşgotinê xwe de min gotiye bi qasî serê derziyê be yekî ku bi nivîskî tiştekî dabe min peyvek tenê be jî em bêjin hezar peyv şane ji wî hezarê ez 999ê wî bizanibim lê yekî nizanibe jî ez ê wekî çavkanî nîşan bidim. Heta ji min hatiye min nexwestiye ez keda tu kesekî tune bihesibînim. Min hem çavkaniyê xwe, referansê xwe, kesê ku alîkarî kirine, berhemê ku min xwendine û peyv ji wan derxistine û ji nivîskarê wan re şandine ku li min vegeriyane, min li wan kiriye. Îja ku meriv dikeve nav kar û xebatê, bi rastî tu dibînî ku zimanê kurdî wekî deryayekê ye. Yanî ne mimkûn e ku ajnaberek ya jî sobeberek bi tena serê xwe karibe xwe berê binê kûraya wê deryayê bide û tişta berev bike. Yanî ê me jî êdî çi ji destê me hat, îmkanê me ha min mesela di pêşgotina ferhenga xwe de ya tirkî kurdî ya sereke bû û bi zanebûn me pêşî bi tirkî kurdî dest pê kir sedemê wê hene. Min di wê de jî gotiye ku ji bo ku meriv bikaribe ji ferhenga miletekî behs bike û bibêje êdî ev ferhengeke hema hema nêzî ya mezin û ya qedandinê ya jî şaşî û kilikê masî wê hindiktir in, divê sê xebatên sereke bê kirin. Yek ji wan ew e hemî berhemên kurdî bêne lêkolînkirin, xebatên meydanî bêne kirin û folklora kurdî xebat serê bê kirin ku ji wan ev gencîneya zimanê me derkeve meydanê. Ya di jî ev her sê ferhengê ku min amade kirine erê em bibê ferhengê kurdî lê di rastiya xwe de ferhengê du zimanî ne, kurdî û tirkî, tirkî kurdî ne û min got me bi zanebûn bi tirkî dest pê kir, sedem jî ew bû ku Kurdê me yê xwenda çikê em bêjin girseya min a armanckirî Kurdê xwenda ne bi taybetî jî ê Bakur in yê ku bi Tirkî dizanin perwerdeya xwe bi Tirkî kirine Tirkiya wan ji Kurdiya wan çêtir e. Lê haya wan ji kurdbûn û zimana zimanê wan heye lê dixwazin zimanê xwe bi pêş bixin ancax bi riya tirkî karin ji kurdî îstifade bikin ji ber ku nikarin ne alfabe kurdî nas dike ne kurdî xwendiye û ne jî em bibêjin ew îmkan hene ku karibe ziman bixwîne. Ji ber wê bi riya tirkî me xwest em rê li ber kurdî vebikin û bi riya tirkî ji kurda re bibin alîkar. Ev aliyek wê bû. Aliyekî din jî min dîsa bi zanebûn ev metod da pêşiya xwe. Min xwest ku ez tarîfa peyva nekim. Ber ku min got ev ferhenga ke du zimanî ye, divê ez berginda wan bidim. Yanî gava ez tirkî tiştekî bibêjim, ez dibêjim kurdiya wê ew e. Em behsa wergerê nakin, werger tiştekî din e. Ez berginda peyvê digerim, dibêjim di tirkî de jê re bibêjin mîsal buzdolabê em ê kurdî çi bibêjin? Ya kurdiya wê çi ye? Kesî tiştekî gotiye negotiye. Em li wan digeriyan û ya din jî Tirkî de ev ev tên gotin kurdiya wê çi ye? Me kurdiya wan li ber tirkiya wan danî. Piştre jî ku min got ez derbasî kurdî bi tirkî bibêjim, dîsa tirkiya wan peyva ji me re lazim e ne ku ez kurdiyê terîf bikim. Çünkü di ferhengê wiha de ferhengê em bibêjin du zimanî yan jî pir zimanî de divê tu bergindê wan bidî te heta ji te bê tu xwe ji tarîf û pênaseya peyvê bêjeyê bidî alî di wî zimanî de hemberî wê peyva te çi tê gotin ya li hember peyva wî zimanî beramberiya wê di kurmancî de çi ye wê nîşan bidî ku ew bi kê were. Ha, helbete beriya ku em dîsa dest bi amadekirina ferhenga bikin, me lêkolîneke xwe jî kir. Ferheng çi ne, metodê ferhengê çi ne, çi cure ferheng hene, divê mirov çi bike, kîja rê û rêbazê bi kar bîne, dê wê kîja baştir be. Di zimanê me de zayendî heye, di tirkî de zayendî tune. Mêr û mêtî hin ferhengê me hebûn, Êk me dîtibûn ew cureyê peyva ku em bêjin bi rê qisetê yanê sinifa peyva nehatibû nîşandan, hadê me got ew dev dev ji wan berde, modeyna aliyekî ka ev lêker e, ev navdêr e, rengdêr e, cênavk e, lê tu nêr û mêtiya peyvê nizanibî tê di zimanê xwe de çawa bi kar bînî. Divê beriya her tiştî zayend bê diyarkirin ku ya herî girîng ji bo bikarhênerê ferhengê yek jê ew e. Yani nizanbe ku ew cînavke jî nexeme gihaneke hoker e çi ye lê nêr û mêtî jê re ferz e, hewce ye divê wê bizanibe ser wan kir. Îja di ferhengê wiha de divê tu kîja peyvê bidî ber kîjan yanî cureyê peyvê bidî ber kîjanê. Min di dibistana navîn de zimanê Fransî jî wekî ders me hilbijartibû. Ew zimanê Fransî zimanekî zayendî ye. Di wê de jî zayend heye, cinsiyet ve dê di erebî de heye. Me dît ku di a ferhengê Tirkî û Fransî, Fransî Tirkî de Fransî esas hatibû girtin. Cureyê peyvê li berê wê hatibû datin. Ew ji bo re bû mesela metodek. Min jî got ez ê a kurmancî jî wisa bikim. Ez ê li ber peyvê kurmancî ji ber ku em vê amade dikin û em di çarçoveya ya jî di pencereya kurmancî re li zimanê din dinêrin. Ji bo me esas ew e bikarhêner kurd in, bi wî şeklî nêrin. Me wê dî wisa dest pê kir û ferhenga pêşîn 2000 Hezîrana du hezarî de derket ku ew hê jî ferhenga herî mezin ya tirkî û kurdî. Saet xweş mamosta mala we ava we destpêkek pir xweş kir. Ez heta we xweş mamosta min dikar navekê vexwim ku hûn nexwe vedin. Saeta we xweş we behsa rêwîtiya ferhengê kir û ew pêvajoya ku hûn tê re derbas bûne û atmosfera hûn tê de we hinekî hûn derbasî metodolojiyê jî bûn. Nexwe em ji metodolojiyê dewam bikin. Em bijin wexta wisa hûn peyvê hildibijêrin, hûn li koka peyvê dinêrin gelo ev peyv kurdî ye, tirkî ye, farisî ye, erebî ye yan jî ev peyv aydê filan devokê ye lê di filan devokê de ev tişt heye. Em dikarin hinekî li ser van biaxivin. Yani we bala xwe dida etolojî koka peyvê. Niha ku mirov ferhengeka zimanekî ya bi wî zimanî amade bike, yek ji şertên ferhenga ku ji heta ji klasîka bigire, yani terza klasîk heta ya modern. Divê tu etîmolojiya peyvê bidî. Lê di ferhengê pirziman de dan û nedan di destê te de ye, tercîh e. Hebûna wê kar e ne zerar e, lê nebûna wê jî ne zerarekî wisa mezin e. Îja mesela etîmolojiyê meseleke din e û bi rastî jî pir zor û zehmet e. Ew bi xwe ji qeweta min der e. Yani hinek peyv ew qas baş rûniştine mirov dibêje ev kurdî ye bi xwedê lê kurdî dernakeve. Na, yanî ji ber ku em jî êdî di nav wan de dijîn zanin û lê min got mesela etîmolojiyê meseleyeke pir pir girîng lê ew çend bi lome û ew çend jî zehmet e, zor e, dijwar e, çetin e yanî. Pisporiyeke gelek gelek zêde dixwaze. Ez bi xwe ne etîmolog im. Ew dervayî qeweta min e. Ha, etîmolojî bala min nakişîne. Ma ez ji etîmolojiyê fehm nakim. Na bi Xwedê fehm dikim û ji gelek kesa jî bêtir ez dikarim cilka xwe ji avê jî derxim. Lê ne pisporiya min e. Lê ne pisporiya min e. Ha, vê jî bibêjin, tu zimanek li ser rûyê dinyayê xwerû hema bibêje nîne. Nîne, na. Bi taybetî jî zimanê ku bûbin zimanê perwerdeyê, bûbe zimanê şaristaniyê medeniyetê, bûbe zimanê danûstandin û ticaretê, bûbe zimanê nivîskî, êdî ne mimkun e ku di wî zimanî de peyvê biyanî ciyê xwe negirin. Îcar ev di vê dewra modern de ku niha me behsa êdî înternetê û serdema dijîtal û ne weşanê dijîtal û platformê dijîtal û biçûkbûna dinyayê kir ku em di saniyekî de ji goşeyekî dinyayê em dikarin xwe bigihînin goşeyê din ê dinyayê. Êdî ji xwe ne mimkûn e. Ji dervayî wî em behsa hezarên sala dikin. Di vî hezarê sala de peyvên wisa hatine ketine nav ziman ku tu êdî nas nakî, kirasê wî zimanê li xwe kirine. Tu pê dernaxî ku ew xerîb e. Wisa ciyê xwe xweş di nav zimanê te de çêkiriye ku bûye yek ji ferdê malbatê. Ev wisa. Em li wê nanêrin. Yanî qesta me ku em li wê nanêrin, ez behsa zimanê şikestî, zimanê asîmilebûyî nakim, zimanê derbexwarî nakim. Ez behsa wê rewşê dikim ku bi qonaxa demê re, bi wext re, bi bêhna fire, bi hemdê xwe ew peyv hatiye ketiye navê te bi kar aniye, bûye wekî malek ji malê te yê helal. û tu pê kar û barê xwe dikî. Ew jî ne tiştek gazin dike her wiha hatiye hewara te. Tu wan bi kar dînî. Tu îro rabî bibêjî ez ê mesela erebî ji kurdî derxim tê kurdî bikujî. Belê. Aynen. Tu rabî bibêjî ez ê farisî canim nizanim suryanî nizanim ermenkî nizanim yanî ê cîran û filan. Yê wela welewkî tu bibêjî dev ji wan berde ez ê peyvê biyan ji zimanê xwe derxim bavêjim tu zimanê xwe dikî marekî nîvkuştî dihêlî û bi kêrî tiştekî nayê. Îro ji bo cîhana xirîstiyaniyê, alema xirîstiyaniyê latînî çi be ji bo alema îslamê jî erebî ew e. Franga lîngua me misilmana erebî ye ya xirîstiyana latînî ye. Tu îro îngilîzî dikarî ji latînî bişoyî biavêjî? Ne mimkun e. Dev ji îngilîzî berde ne fransî ne îtalî hemê zimanê ewropî yê xirîstiyan bijimêrî tu nikarî. Em bibêjin Kurdî hewsa di zimanê me de peyvên ku ji zimanê cîranê me ketine nav zimanê me hene. Yanî Suryanî heye, Ermenî heye, Aramîk heye, ez çi bibêjim Tirkî heye ku bûye di ciyê te zimanê te de ciyê xwe çêkiriye tu nizanî ku Tirkî ye yan tu nizanî Ermenkî ye. Dev ji wir de Çînî heye. Mamosta şiklê pey fen û tîp jî guheriye. Mesela gelo Kurd wiha ne, gelo porê we reş e, çavên we wiha ne, şiklê dev û lêvê me. Ew îca ew tiştekî din e, em wiha bibêjin, me goya tu zimaneke xwerû tune, tune. Tu nîjadeke xwerû tune. Tu miletekî ji yek nîjadî tune. Lê zimanekî serdest heye, çandeke serdest heye, nijadeke serdest heye. Em îro Kurd jî, Tirk jî, Ereb jî, Fars jî, Çerkez jî, Gurcî, Laz çi milet were bîra me, em nikarin bêjin ew milet hemî ji yek qewmî tên. Em nikarin bibêjin xweyna tu miletekî din di xweyna wan miletê din negeriye em nikarin bibêjin. Lê wek milet Kurd heye, Ereb heye, Faris heye, Kurd heye, Alman heye, Çîn heye, Japon heye, Kore heye, Rûs heye, nizanim Îtalyan heye, Yunan heye, Bulxar heye, heye, heye. Ev wisa. Îca em bibêjin kawa em wan peyva çawa zanê ku ew peyv ketibe zimanê te. Di zimanê te de bi cî bûbe, jê peyv çêbûbin, jê qalib çêbûbin, êdî ew yek ji peyva zimanê te ye. Hewce tu di ferhengê de bi cî bikî. Ev yek. Di do, dibe ku hin peyvên me mehelî mabin, ê ew jî kurdî ne. Û sisê, hin peyvên me hene ku li gorî devoka telafûza wan diguhere. Bilêvkirina wan diguhere. Şeklê peyvê naşibe hev, piçek. Ya jî em bibêjin yek bi beyê dibêje, yek bi veyê dibêje, yek bi meyê dibêje. Yanî mesela peyva nimêj, limêj, nimê, limê, nivêj dibînî. Em bibêjin tu herî hêla Behdînan û Şengalê nav Êzîdiya nivêj e. Nivêj rast e. Dibêjim herî hêla ferz kim Farqînê wan de ra limêj e. Hêla cihekî di nimêj e. Li hêla deverekî din nimê ye. Aha îca babo were ev çar pênc şeklê wê hene dê çawa bikî? Ji te re yeka standart jî lazim e. Serêşeke mezin e mamoste. Serêşeke mezin e. Te dî van salê dawî va çend sal qediya wek Weqfa Mezopotamya li ser rastnivîsîna ferhenga rastnivîsînê em xebitîn û encamek derket ji 10,000 wekî serê madeyê zêdetir varyantê peyva û şeklê nivîsîna peyvê em xebitîn me li ser hin tişta biryar da ku ew bê bikiranî yê din jî di ferhengê de me ew refere kiriye. Yanî mesela em dizanin ku peyva nimêj di zazakî de nemaz, farisî de nemaz, heta sanskrîtî diçe namaste, di devekên devokê me de îja ew ne û le bi hev diguhere, îja me û ve bi hev diguhere, ketina dengî heye. Me li ser nimêj biryar da ku ew nimêj bibe peyva me ya standard a zimanê nivîskî. Û yê din jî di ferhengê de min ew jî dane lê min li ber wan nivîsiye binêre nimêj. Tu dîsa li gorî fonolojiyê heta fonetîkê û xebatên diyakronîk yanî yê dîrokî bikî tu dibînî ku hin deng guherîna hin denga yanî wekî fonetîk di navbera zimanê ji eynî komê malbatê yan jî koma biçûk de wan ji hev diqetîne. Mesela di navbera kurdî û farisî de dengê me û ve dengekî cudaker e. Yani tiştê ku di farisî de bi meyê ye, di kurmancî de bi veyê ye, lê di zazakî de jî me ye. Em bibêjin Belê te tiştek bigota. Na na pey nimûneyek xelet hat bîra min. Erê em bibêjin mesela damat ketiye Tirkî bi Farisî ye. Kurmancî zava heta hin dever zaba jî dibêjin bi beyê jî dibêjin. Lê di zazakî de zama ye. Rast e. Em bibêjin di me got nimêj Li Badîne nivêj e. Li Badînan wan de dibe nivêj. Nivêj. Me û ve yanê. Ev di navbera kurmancî ne kurdî. Kurmancî û farisî de wisa ne. Îca di navbera kurmancî û zazakî de îca beya me di zazakî de ve ye. Em bibêjin jeya me di zazakî de ce ye. Tiştê wiha çêdibin ya jî em bibêjin meya meya di kurma şey veya meya di kurmancî de di zazakî de me ye. Em kurmancî dibêjin gava ku tu. Gava ku tu bê ew dibê gama ku gama ku tu yena gam gav. Wana tabî divê ku tu van qaîdeyên ku di zimanê te de hene tespît bikî di mesela rastnivîsî û standardê de jî ew dibe alîkar ji te re. Û her wiha tabî divê ku tu zaravayên xwe yanî lekçeyê xwe, diyalektê xwe jî li ber çav bigirî, bibêjî ka di faris soranî de çi ye, di hewramanî de çi ye, zazakî de çi ye, di kurmancî de çi ye. Siyaseteke me ya zimanî jî hebe ku em karibin tiştên mişterek, hevpar tercîh bikin ku zaravayên me ji hev dûr nekevin, nêztirî hev bibin. Bi wî şeklî jî divê metodek û helwesteke te hebe. Lê ya ku zêde me zorê dide min ez bibêjim û dabû min lê hêdî hêdî ez wan çareser dikim. Tabî hem bi tecrûbaya salan û lêkolîn hem jî êdî bi alîkariya dost û nas û hevalan car heye îca dibê tu di ferhengê de pêşî maneya rast a peyvê bidî, dû re maneya wê ya mecazî bidî. Tu heta peyvê nas nekî baş, dibe ku tu di wî warî de di şûna rêzê de, di şûna rêza yekî û didu û sêya de dikaribî xeletiya bikî. Carna ji wê nimûne didim, mesela ji te jî bipirsim, peyva qerimîn heye li cem we, ez qerimîm. A heye mamoste. Û di çi manê de bikar tînin? Westandin, mana westandinê. Ha. Yani te destê te te bi bêrê û em bibêjin kar anî ya tevşo bi kar anî zêde tu bê destê min qerimî. Ha. Belê. Çavê min çavê min riya te qerimî. Nizanim mirîşk tûtik li ser êka qerimî. El erdê rûniştime hinkî qerimî me nikaribim rabin ser xwe. Ev maneke me we hevpar e mişterek e. Lê qerimî herî Bedlîsê rûn diqerime, av diqerime yanî dicemide. Qerisîne. Bi ew cem me we disa qerisîne. Mesela wê de ew qerimîne. Wê manê de. Di wê manê de ye jî. Îca tu difikirî eha di rastiya xwe de her du mane jî ji hevdu ne dûr in. Çawa ne dûr in? Gava ku ev bibêje rûn biqerime jî tedî avî ye, çi dibe? Dibe weka qeşemê, cemedê. Ya jî se qeşa digire, wê gavê ew naherike jî, hereket nake. Ê meriv gava biweste, bibetile, rehet bibe jî ev jî naxebite. Ya jî peyveka din bibêjim, qefilîn û qufilîn. Ez qufilîm ya jî qefilîm. Li cem me nîne lê ez tişta ez dizanim însanê bi cem bide ji wê re dibêjin. Weke ez cemî bim. Ez ê weke cemî ez pir ji sermana ez qefilîm. Yek jî qutbê qufilîm. Lê tu mesela herî hêla Sêwazê jî çi zazakî çi kurmancî herî hêla Erziromê Bîngolê wan dire jî û di hinek deverê qefilîm yanê westiyam. Ha. Pir diguhere. Behsa behsa ew kê kir etîmolojiyê ew kilîda ku meriv davêje ser deriya wa topikî ye. Hinek dever jê re dibêjin qefil, hinek dever jê re dibêjin qufil. Qufil. Erê. Tu davê ser derî û kilîd dikî. Erê. Rast. A ew mesela ew qefilîn ji wir tê yanî kilîdbûn e. Erê. O ji erebî tê. O ji erebî tê. Kîjan mamoste? Qefilîn qufilîn yani o ji erebî tê yani. A îja ku meriv wan nas bike wan tiştê ku me got berga xwe tu fire bikî ji sînorê xwe yê devokî derkevî û bibêjî ez hemî kurmanciyê dixwazim binasim, nas bikim, lêkolîn bikî, xebata bikî, xebatê ku hatine kirin tu wan bixwînî, taqîb bikî Ji tecrûbeyê însana sûd wergirî rê li ber meriv hinek ronîtir dibe, kar û xebatê ku mirov dike di warê ferhengê de em bibêjin her dişe em bibêjin bêtir diedilin, dikemilin kil û kêmasiyê wan jî hêdî hêdî kêmtir dibin. Saet xweş mamoste. Em li ser vê dewam bikin mamoste me got versiyonên peyvan heye wek limêj, nimêj, nivêj. Gelo hûn ya ku li gor we Şiklê resen hûn wê hildibijêrin, em bêjin berê de ev peyv eslê xwe de wiha bû lê bi demê re guheriye veguheriye vî şiklê. Yan jî hûn ya berbelav mesela bo nimûne kirin. Lêkera kirinê ne xelet bin berê kirdin bûye. Erê ema di kurmancî de hê belê. Li Şemzînanê li Colemêrgê Şemzînan hê jî niha dibêjin kirdin. Lê wekî din seranserê Kurdistanê hema bêje dibêjin kirin. Alêkê reseniyek heye lê li alêkê berbelavbûnek heye. Mirov kîjan Belê îca wiha bibêjim tabî çend krîterê vê hene. Careke em wiha bibêjin ziman du aliyê ziman hene. Zimanê nivîskî, zimanê devkî. Zimanê nivîskî ew zimanê standard e, dest lê geriyaye, ser û goyê wê daye hev, reng û rûçikek dayê, ew edilandiye û bûye xwedî qayde, rêzik û rêsa. Aliyê din jî zimanê devkî heye, her devok belkî di nav xwe de xwedî standardek ye, lê devok gava ku tên hemberî hev û din bi hev re hem li ser şeklê peyvê, telefûza wê, hem jî li ser maneyê wê dikarin şer û pevçûnê hev bikin. Hevdu qebûl nekin. Îcar ji bo gava ku mirov dest bi standardizasyonê bike, beriya her tiştê tabî dibe ki metodeke te ya zanistî hebe. Di wê de prensîb hebin, ser wan prensîba me re hev dike, ser wê metodê li hev dike û piştî wê dest navêje kar. Û ya din jî dibê dîsa jî siyaseteke te ya zimanî hebe. Polîtîka te yeke zimanî hebe ku tu zaravayê xwe li eçeyê xwe jî paşguh nekî, li ber çav bigirî û wan jî heta ji te bê nêzî hev bikî, tiştê mişterek bi kar bînî, wan dûrî hev nekî. Ev jî di destê me de ye. Em bixwazin em dikarin bi miamela zimanê serbixwe li bileçeyê xwe re jî bikin. Lê em bixwazin em dikarin bikin ku ew cudahiyê di navbera wan de kêmtir bibe, di qenebe bi peyvên muşterek û bi hilbijartina formên şeklên hevpar. Yek dibê em etîmolojiyê li ber çav bigirin. Ev peyv peyveke kurdî ye ne kurdî ye. Eslê wê, binyata wê, bingeha wê ji kîjan zimanî tê? Dido divê tu morfolojiya wê li ber çav bikî. Ev peyv peyveke çawa ne ji aliyê binyadiyê ve? Yanî peyveke xwerû ye, sade ye, peyveke dariştî ye, peyveke hevedudanî ye. Vê tu wê jî ber çav bigirî. Em bibêjin aliyê semantîkê jî carna divê tu bifikirî. Aliyê maneyê ve jî. Di tercîha de car heye koka peyvê eynî ye ji ber ku dengê wan guheriye maneyê cihê çêbûne tu nikarî wan li eslê wan vegerîn. Mesela em ê nimûneyekî bidin ji bo vê gotina ku min got ji aliyê semantîk ve tu dê biguherî. Niha qûç heye di nav zeviya de kevira di dî ser hev û din ya bilind dikî. Hinek qûç dibêje, hinek qûnc dibêjin û kevirê ku tu pê digirî davêje dibe kuç. Ku kuçikê çêdikî argûnê. Ez ê kuçek rahêjim kuçekî kêm tê gotin lê ew jî kevir e. Ew kevira ku îro di mana kevir de kuç e û ew qûça ku kevirê li ser hev in, koka her diya yek e. Tenê di wê de dengê qe û keyê ye. Ama maneyê di guheriya êdî tu nikarî bêje ez ê heta li gorî îdayekê di zimanê kurdî de dengê qafê yanî qe nîne vê paşê lê zêde bûye. Em wisa qebûl bikin em qûçê bikine kûç ava mane ser û binê hev bû ji wê mana xwe ya ku êdî tu kevirê ku te di nav zeviya xwe berev kiriye daye ser hev û din êdî ew mane jê naçe. Kuçik heye, kuç û kuçik di du sê kevra didî ser hev kêleka hev, beroş û qûşxana xwe didî serê ya çaydankê xwe didî serê binî agir dixî, ew jî kuçik e, lê eslê xwe de jî ew kuçik kevir e. Kevir e, eyne. He, ji kevra çênebe nabe kuçik. Tu dibînî, îca wiha jî bibêjin, tu peyv ji roja ku peyde bûye û heta roja îro li ser yek maneyê û li ser yek şekilî namîne. Namîne. Peyv jî weke însana xwedî rêwîtiyeke tarîxî ne. Tarîxî ne. Peyv jî wekî wekî tiştên arkeolojîk ku di bin xweliyê de dibînin tewqtewqî ne, qat qatî ne yanê. Tim guherîn û qewam û rûdan bi ser wan de jî tê. Ev guherîn û qewam yek şeklî ye, yek jî maneyî ye. Dibê wî jî bergê. Em wa dinî jî bibêjin tu berbelavî jî li pêş çav digirî. Û tu dibêjî ka zimanê partî de, pêlewî de, avestî de, zam sanskrî de, zam farisî de, zimanê ku îranî de, zimanê ewropî de, çimkî tiştê me yê mişterek jî hene. Tu wan jî xebatên me got diyakronîk jî dikî ji bo etîmolojiyê jî ji bo tiştê din jî ew ji te re lazim in. Û ya din jî ez bibêjim dibê Tiştê te yê adetî jî ku çêbûne, bûne weke nerît û kevneşopî, tradîsyon. Tibê hema êdî ji wê çaxê ve heta ew niha wisa hatiye bikaranîn, em jî wê xera nekin û li ser wê şopê bimeşin. Yanî Ehmedê Xanî çawa bikaranîbû, Meleyê Cizîrî çawa bikaranîbû, Feqiyê Teyrayê da, em dibêjin Perte Begê Hekarî da, em dizanim Şêx Evdirehmanê Axtepî da, kê da çawa derbas bûye, Tu wan jî li pêş çav bigirî. Ev jî dîroka te, zimanê te yê nivîskî ye, divê tu wan jî li pêş çav bigirî. Îca careye min got tu serî li zaravayê xwe jî dixî. Yanî soranî de çawa ye? Hewramî de çawa ye? Ez bibêjim kirmanckî zazakî de çi? Mîsal zê nimûneyekî bidim ku em bibêjin serê me zelal bibe. Gava ku berf tê Piştra berf namîne, ew berf li erdê dimîne, tav dide ya baranek lê dike û ji wê berfa li erdê avek dikişe. Ew berf dihele avek dikişe. Ji wê avê re çi tê gotin? Wala li aliyê me berf nabare ez vê bêjim. Mesela ew koma berfê jê re kevî dibin li ava jê diherike ez nizanim. He, mesela hinek jê re dibêjin lîlav. Lîlav, hinek dibêjin lêlav. Lêlav, erê erê. Avê ji xwe te dît. Ku tu lê bikolî te av dît. Ya û lîl e ya lêl e, ev çi ye? Ku tu bala xwe bidî mesela zimanê hewramî jî, tu bala xwe bidî zazakî jî yanî kirmanckî jî tê bibînî ku ew lêla wê derî yanî şêlû, yanî şeylû, solî. Erê herê. Têna li kurmanciyê me hinek em farqînê dibêjin şolî, hinek dibêjin şêlû, hinek dibêjin şeylû. A ew lêlav e, di hin devoka de bûye lîlav. Îca em ê kîja tercîh bikin? Ya lêl ji xwe wa şolî ye, şêlî ye, lêlav e. Em ji bo zimanê nivîskî wî bikin, wa di vir de jî heye wî şeklî. Îca em bên ser mesela kirinê, bi piranî di kurmancî de bi awayekî berbelav Wek te got Şemzîna jê pê ve jî devereke din nayê şême ku bibêjin kirdin. Elbet di zazakî de kerden e, di soranî de kirdin e. Îca Şemzîna de devoka Şemzîna de hin formê me yê dinê jî hene. Ku di van kurmanciyê me yê de nînin. Yani kirin ev e. Zivirîn ev e. Ew veyek diçe dawiyê. Erê. Erê, ewa dubareyê yanî. Mesela ew dibê devoka me heviyayî de nemaye yanî ez çûm û zivirîm. Ve zivirîn yanî ya jî zivirî nebe nayê gotin. Ew heye belbek helbet belkî belkî ji aliyê diyakronîk ve ji aliyê tarîxa zimanî ya kurdî ve belkî kevintir be jî. Û divê mirov wan qeyd bike bizanibe jî. Lê îro nayê bikaranîn ji piranî ji hêla piraniya kurmancî axêvan ve. Ya jî em bibêjin mesela ketin. Ketin. Lê keftin. Em zanin ku zazakî de kewtine, soranî de kewtine. Li hin deverê kurmancî dibêje keft. Ez keftim. Lê piranî dibêjin ketim. Ew wana me me dixin tengasiyê bi rastî. Em ê çawa bikin? Yani alîkê va mesela em bibêjin tu dibêjî ya ez hêla dîrokîbûna zimanê xwe biparêzim. Hêla din va jî dibêjî iya divê fehmbariya ziman jî biparêzim. Erê ez ê vê ez ê vê vî zimanê tenê ji bo Amediya, ji bo Colemêrgiya, Mêrdîniya, Sêrtî û Bedlîsiya nizanim filan va nakim. Ji bo hemû Kurda dikim. Divê hemû Kurd karibin ji hev fam bikin û ji xwe gava Celadet jî dest bi vê dike bingeha vî tiştî danî ba wekî ilmî nêzî ziman bû, standardizasyonê bû bi ya min bû rêberek baş ji me re, rêyek baş jî ji me re destnîşan kir. Di vê re de çend kevirê xwe jî ji me re dan ser hev ku em di wê xetê de bimeşin. Û heta em dibînin kesê ku vî zimanê ku anan dibêje standard hewldaneke wiha çêdibe ne ew kesê ku zorê didin xwe dixwazin kurmanciyeke pêtî xwerû bi kar bînin ku kes ji wan fehm neke. Ez behsa wê nakim. Di nav mesela di axaftina min de dibînî gelek kesan re dibêjim ya çi çi tiştê ketibe zimanê te bê endîşe û fikare bibêje. Ya li kokê nepirse ji te re çi ji kokê. Yanê te dibêjî xeberdan bibêje xeberdan. Tu gelek tişta ku ez ji te re bibêjim ev erebî ye, ev farisî ye, ev ermenkî ye, ev suryankî ye. Tê bêje hoho we tişkî ji me re nişt. Ê wisa ne nekibe dûvan. Ya girîng ew e ku tu zimanê xwe baş bi kar bînî. Bi keys bi kar bînî, di cî de bi kar bînî, bi tu peyvê ka biyan e, xerîb e, ê me ye, ne ê me ye, ji kîja zimanê hatiye, vê bêle ji kesê pisporê kar re. Ew tiştekî din e. Tu karibî bibî zimanê binivîsînî, bipeyivî û zimanekî xweş û şêrî bi kar bînî ku însan ji te fehm bikin, heta li te guhdarî bikin, kêfa wan ji axaftina te re were, ji xeberdan û qisekirin û şiteqilîn û şorkirin û peyivînê re were. Hemiya bi kar bîne. Yek nîne, yek yek helal e ne yek heram e. Tiştekî welê nîne. Welê bibêje, wilo bibêje, wisa bibêje, werê bibêje, werganî bibêje. Yani tevê me ne yanî. Îca hêdî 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 hin form di zimanê nivîskî de derdikevin pêş. Bêlin min hinekî jî ji zeman re ji wext re bêlin. Di wexta di zeman re kîja zêde derketin pêş, kîja zêdetir pê hate nivîsîn em wê bikin. Helbete em ê dîsa hewldana me yê hebe ku em ji bo zimanê kurdî formên mişterek tercîh bikin. Yanî di zimanê min de ji bo îşa tirkî şol jî heye, şixul jî heye, kar jî heye. Lê gava ku ez şolê tenê bi kar bînim, zazayek zazayek ew ê jê fêm neke mesela. Mesela. Ji ber ku şol tune devoka em bêjin di belkî şixul hebe di devoka zazayê hêla Amedê wan de ê ku kurmanc û zaza nêzî hebin. Lê em bibêjin mesela zazayekî Dêrsim û Sêwazê şolê fam nake. Lê te bo tu bibêjî karê me heye, ew jî dibêje karê min esto, kar mişterek e bi kar bîne. Ji bo zimanê nivîskî mîsal em bibêjin peyva winda, inda, hunda, wenda me mesela peyva winda tercîh kiriye em wek kerem dibêje hunda bû. Hunda. Me winda tercîh kiriye ji ber ku di soranî de ji xwe win serê xwe win e zazakî de jî vînî ye. Min winda kir min min win zazakî dibêjin min vînî kerd. Erê. Wê gava ku tu windayê tercîh bikî, vînî û win û winda pir nêzî hev bûn, baş hev fehmkirin baştir bû, te qenciyekî bi zimanê xwe kir. Lê ku tu ya ne mişterek bi kar bînî, tu qenciyê nakî, tu wan ji hev dû dûr dikî. Saet xweş mamoste, we gelek xweş got. Me behsa sînonîma jî kir kiriba lê we bersiva me da sînonîmên peyvan mesela bo nimûne delal, xweşik, sipehî, rind, bedew me bersiva xwe jî kêm zêde me stand me zanî ku hûn peyva mişterek digerin. Niha em dixwazin ser pirseke dî bisekinin yan di dewra nû de teknolojî heye gelek ferheng têne amadekirin hem çapkirî wek pirtûk hem jî taybetiyên online. Lê gelek ji vana mamoste yani em bijin kesên vî karî dikin ne zêde ehlê vî karî ne taybetiyên online yan jî nizanim rê û rêbazekî sîstemekê nizanin hûn ser vê çi dibêjin taybetî ji bo teknolojiyê ferhengên online. Belê yanê niha ji ber ku min bi xwe ferheng amade kirine niha ez çi bibêjim ew ê bibe subjektîf. Lê ku min ferheng amade nekirime min lê rehettir tişt bigotana. Lê tenê vê bibêjim. Bi rastî bila bikarhênerên ferhenga hinek baldar bin. Ji çavkaniya baldarê çavkaniya bin. Ew çavkaniyê ku ji wan îstifade dikin cihê pêbaweriyê ne, ne cihê bêbawerî ne, kî ne, çi ne. Hinek lêkolîn bikin hêja. Her tiştê ku derket pêşiya we nekirin. Gotina te dibirim biborin. Yani ser Instagramê jî gelek kesan dibînin ciwan in yani emrê we belkî 20 25 nebin zanînek paşxaneyeke kûr nînin. Mixabin radibin peyva ji ber xwe çêdikin bi taybetî ev peyvên modern îndeksa wan jî tirkî ye. Tirkî çi be rasta rast wergêrana wê dikin û gelek peyvên ecêb derdikevin. Belê. Niha tabi heta dereceyekê ez fehm dikim yanî te dî perwerdeya me formolojiya şêka me çi ye bêje formasyona me bi kîja ziman e bivê nebe ew zimanê me yê perwerdê serdest tesîr li me dike em dixwazin berginda wî ji zimanê xwe de çêbikin û belkî dixwazin ji wî zimanî îstifade bikin û peyvê di zimanê xwe de çêbikin. Lê beriya wî divê êdî teknolojî jî pêş ketiye. Yanî gava ku tu bixwazî translator heye di kompîter û cihê din de tu dikarî gelek zimana beringidê wan bibînî. Kîja zimanî de çi tê gotin, fransî çi tê gotin, îngilîzî çi tê gotin, erebî çi tê gotin, nizanim ezerî çi dibêje, farisî çi dibêje. Gelek zimanê din hene bi hinkî li wan jî bikolin. Eslê wan çi ye, çi tê. Car heye mesela nav fonksiyonê îzah nake. Îro ez bibêjim, belê ez îro bibêjim ev çi ye? Telefon. Telefon ne ev bû. Telefona berê ne ev bû. Ê baş e telefon, telefona malê û tiştê din. Lê telefon peyveke hebe dudanî ye. Ji tele bi maneya dûr, fon jî deng. Yanî denge dûr bibêjim yek bi yek ji peyvê. Û ne ji tirkî jî. Yanî wer me got em bibêjin ji îngilîzî wer hesij fransî zimanekî ewropî telefon, teleskop ne. Tele wî der dibê telegraf. Dibîne ew tele mana dûr e, ê fon deng e. Ez bibêjim wekî min got deng dûr, denge dûr çimkî mesela dûrbîn heye ne. Teleskop û dûrbîn eynî ji ewkê çêbûye. Erê heye. Erê dûr bîn ne ema erabê ji vir re bêjim dûr dûr deng ku ew kayî di zimanê min de jî heye qiyasa wê ya wê bê qebûlkirinê na fonksiyon ne ew e ku carna lê ne ya jî televizyon tele dûr vizyon dîtin ne hewce ye ha hin tişt hene ne hewce ye ji ber ku tu li fonksiyonê difikirî. Mantiqan rast e lê hewce nake. Nake yani ciyê xwe nagire. Çimkî gava ku ev peyvê hatine çêkirin jî em mesela piranî Ewropî wê dikin gava ku zimanê wan dertên peyveke Yûnanî û em bibêjin ya jî pêşgireke Yûnanî ya jî peyveke Latînî ji du zimana tînin bi hev re datînin peyveke nû jê çêdikin û di zimanê wan de jî tune û ew peyv pê re tê qebûlkirin ji ber ku xelk ji xwe nizane. Tiştekî wisa ji xwe tune ye bûye. Wan çêkiriye û daye piyasê, piyasê jî em bêjin muşterî jî bi kir jî wê dikire. Ha ev wisa ama hin tişt hene ku rast e di zimanê me de divê em bergindê wan jî çê bikin. Yanî ji me re lazim e di barê fizîkê de jî em bibêjin matematîkê de, kîmyayê de, hiqûqê de, îdarî de hemî zanistê ku tên hişê te termînolojiyek heye di wan waran hin termolojî termînolojî hewce ye ku kurdiya wan êdî çê bibe. Îca ji bo vê jî beriya ku tu vê di dest pê bikî bibêje ka el ferhengê heyî binêrim. Çi kurmancî? Ka el soranî binêrim. Ya soran eva şêst heftê sal zêdetir e ji dibistanê heta êdî zanîngehê perwerdeyeke bi soranî jî heye. Hadê kurmanciya başûr ji hinkî mehrûm mabe bi ji wî heqî ya jî li wê derê jî matematîk jî tişê dê jî dê hela wan çi bikaraniye. Belê. Ez binêrim ka heye tune hêja. Xeynî wî yani em dibêjin ka Farisî de çike heye tune. Mesela ez ê serpatiyekê xwe bibêjim. Deqeyekê me maye mamosta ez bibîn bi bîr bînim. Deqeyek. Weke avê herikî lê deqeyekê me maye. Erê yani mesela ji me pirsîn ya düdüklî tencere Kurdî çi ye? Her kes tişkî got got min got bi ser de Fransî tişkî dibêje Îngilîz tişkî dibêje Ereb tişkî got Tirkî tişkî got min li Farisî nêrî Farisî got got zûdpez zûd pez min lê kola Kurd Kurdê me ji xwe Kurdê me wê derê ji xwe dibêje zûpêj aş te re zûpêj Saet xweş. Yanî car heye bi lêkolîn û lêgerînê me bi ser rastiyê ve dike, ecele nekin. Welhasil kurmancî dibêje nanê xwe bide westakî, nanê xwe bide nanpêja bira nanekî te zêde be. Saet xweş mamosta mala we ava. Û dibêjin bê hostayekî neçin çiyayekî jî. Saet xweş mamosta gelek spasiya we dikim. Nizam wextê me têrê dike yan na. Peyva herî zêde kêfa we jê re hatî kîjan e wisa wek bersivek kurt. Bawerekî ji wê na kêfa min peyva tiştê ku ez nizanibim bi yekser dibêjim ez nizanim. Ji nizanînê re kêfa min tê. Saet xweş mamosta em malavahiya we dikin. Bername rastî ji wekî avê herikî me nezanî çawa derbas bû. Yani bawer bike 4-5 saet bûye me yê dewam bikira. Gelek spasî we dikin. Em hatin dawiya semînerek dî jî ji Kurdîxana Akademiyê rojên çarşemê. Heta çarşemek dî bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we. Mamosta gotinek dawî tu bêjî kerem bike. Ez jî serkeftina we dixwazim, berdewamiya bername we û di kar û xebatê we de serkeftin û kesê ku niha li me guhdarî temaşe dike jî silavê xwe dişînim. Dem xweş, şeva xweş be bi xatirê we. Xweştir, ser sera, ser çavan.